Ji xanima Esmehan Dawid, Seroka Nûneratiya ENKSê li Herêma Kurdistanê dipirsim. Li studiyê mêvana min e xanima hêja Esmehan tu bi xêr hatî ser çava. Ev konferansê her kes çaverê. Piştî dunyayeke hewldanan bi taybetî ji aliyê cenabê Serok Mesûd Barzanî. Ewe dît fermandarê Hesedê Mezlûm Ebdê hat, cenabê wan di gel kom bû, cext li ser yekgirtina nav mala Kurdî kir. Bi heman awayî ENKSê û partiyên wê. Kombûneke dilxweşker di navbera partiyên PNK û ENKSê çêbû, gotin erê nîne û helwêsteke yekgirtî heye û her kes çaverê ye ev konferansa yê Kurdî bihête encamdan û helwêst bihête diyarkirin. Em çi çaverê bikeyn? Belê ji xwe spas ji bo we û ji hemû temaşevanê we. Serçav. Bi rastî di destpêkê de dixwazin pîrozbahiyê li xelkê Helebçe û li xelkê Kurdistanê di vê roja ku xelk bi rastî xemgîn bûn ji bo mesela Enfalê û ew komkujiyê bi heqê Kurda dibûn îro xeberek xweş ji me re hat û Helebçe bû muhafeza nozdemîn dibe li Iraqê em pîrozbahiyê li wan dikin hêviya serkeftinê ji wan dikin. Bi rastî bi yekrêziya mala Kurdî û hewldanê cenabê Serok ji destpêka krîza Sûriyê de a gi dest pê kir ji xwe hewldanê wî berdewam in. Di tîfaqiya Duhok yek, Hewlêr yek û Hewlêr di du û di Duhok de di rêzgarkirina Kobanê de wextê gi pêşmerge şandin û her her berdewam bi rastî hewl dide û Kurdên Sûrî divê bi yek deng bin, bi yek helwestê bin û bi taybet piştî ku rejîma Sûrî a ku xelk giş li bende bûn, kengî ev rejîma xerab û pîs û bi sed dehê sala xirabî û mafê miletê Kurd binpê kiribûn, çû û xelk bi hêviya rejîmek nû, nîzamek nû, Sûriyek nû hemû tişt tê de nû dibe û ev tiştên guhertinên ecêb li hundirê Sûrî çêdibin ji destpêka ku şer Heyet Tehrîr Şam derbasî Şamê bû ji nifşkê de û xwe kir serok û ew fesail hevdû civandin û kongreyê niştimanî çêkir û destûr çêkir hemû bi rastî ehdas gelekî bi lez tên. Rast e. Û nexşereyek diyar e nexşereyek ji Şerq el Ewsat re çêdibe gerek Em jî alîkar bin bi hewlên cenabê Serok re ku em çilo karibin yekrêziya mala Kurdî û em karibin vê firsa ku ji me re hatiye em ji destê xwe biredin. Piştî van hewldana gişî em jî geşbîn bûn, xelk jî geşbîn bûn di 18 Adarê de em û PYDê ji xwe ê ku gelkî nakokî û nuqatê xîlafê xalên xîlafê di orta me de hebûn em û PYDê bûn. Rast e. Em gihan reş ne reşpelikekê em gihan îtîfaqekê fermî. Îtîfaqa fermî nû ser du xalê sereke bû. Yek, wek nerîna me Kurdê Sûrî ji Sûriya re wê bi çi şêweyî bi, hikûmdariya Sûrî wê bi çi şêweyî bi. Yan di dua mafê me wek miletê Kurd hundirê Sûrî em ji Sûrî çi dixwazin û em şandekê taybet Kurdî çêkin. Me li ser van xala li hev dû kir. Di rûniştina ku li hev kirin di 18 Adarê de bi hebûna nûnerê Ferensî, hebûna nûnerê Emerîkî û berî wê ji xwe hewlên Serok Mesûd Berzanî nûner berpirsê melefê Sûrî Doktor Hemîd Derbendî çû çû Sûrî, Qaidê Qesedê dît, Encûmena Niştimanî Kurdî dît û dawenama a Serok Berzanî jêr şand û piştî wê Kak Mezlûm hat vê dekê xelkê li şahî kirin wextê ku resmê Kak Mezlûm bi Serok Berzanî re derket şahî li Qamişlo kirin ku yekrêziya mala Kurdî çêbû. Ji ber em em dibînin Serok Berzanî merce'ê netewa Kurd e bi rastî. Xelk geşbîn bûn ku inu talema ku Serok Berzanî li pişt mewdûê manatu mafê Kurda cîbicî dibe. Piştî wê di hundirê civatê de gotin inu enekesê ku ême em muxewel in ji qîbelî partiyê encûmanê û ê gi nêzîkî encûmanê layîngirê encûmanê lê û PYD jî got em muxewel in lê em ê li xelkê xwe vegerin. Her du ciya ku em ê li xelkê xwe vegerin. Encûman bi rastî mubaşer hat, civatek mezin çêkir û xelkê xwe agadar kirin, gotin em gihanin van xala. Ême ti xîlaf tune bû wek partiya encûmanê me got berê me we xewilandiye û ême hedefê me, ermanca me mafê miletê Kurd e. Bademê ew kaxeta ku ser hev kiriye mafê miletê Kurd diparêze hemû emze kir ku ême em muwafiq in. PYD bi rastî ji wê çaxê de heta niha ji xwe mewdûek hebû pirs yanî mewdûê kongrekî hebû. Hîn berî ku rejîm jî bê rûxandin carna carna qala kongrekî niştimanî dikirin û piştî ku rejîm jî hat rûxandin digotin em ê kongrekî niştimanî çêkin. Gotin bera ew kongir be me got na yanî nabe ew kongir be ême em em tefiqînin ji ber ku du proje di Kurdê Sûrî de hebûn. Projak netewî yanî serpiriştiya wê Encûmena Niştimanî Kurdî dikir. Û projeyek îdara zatî bû û Xuwet Şuûb û Umma Dîmoqratiya Biratiya Gela bû an PYD bû a dibên Şemal Şerqî Sûriye. Ew proje bûn. Ti projeyê din tune nin. Xanima Esmehan hema ji kerema xwe bila wazih bît bo bînerêt me. Her du xalên hîn û PYD li ser gehiştin îtîfaqê lihevkirinê çi ne? Naveroka wan qala çi dike? Yek jê şêweyê hikûmdariyê li Sûriyê wê çilo be. Em tefiqîn ser federaliyê, ino gerek Kurd federalî be. Î a din mafê me em wek Kurd em çi dixwazin ji Şamê. Heger meseleyê telîmê be, meseleyê îdarê be, meseleyê hiseta pera be, hiseta neftê be, em şêweyê federaliyê bi çi şiklî be. Ev xalana bûn û şandek jî Sirf kurdî çêbibe. Çê nabe tu kesê din tê de hebe ji ber ku daxwazê me netewî nin. Em ne wek tu pêkhatiyê din in. Ê me pêkhatiya kurdî em kurdî nin. Ana me dî do civatek çêkirinin. Ê me me daxwaza konfrasekî kir ne kongir be. Ji ber kongir biryar tên stendin, dengdan tê çêdibe, tewafiq tê çêdibe. Nerîn em ser tefiqînin. Tiştê ku em karin bikin eger nerînin mufîd hebin ê ku fêdê lê bikin em karin lê zêde bikin. Lê ev nerînê ku ser îtîfaq çêbûye. Kengî ew konferans? Ê gerek em wan gerek em û rexê din PYD'ê gerek em mutefiq bana ya ser rojê. Mixabin do çûnin civatek çêkirinin û ragihandin û gotiyê 18 mehê 18 mehê gotiyê 18 mehê ye. Gerek înê bi yanî gotî înê ye. Bi rastî ême me agadar nekirine negotinin ino em ê em ê va vî mew'idê deynin. Ji xwe ew xalê ser mutefiq gerek ew bin tiştek lê zêde nabe. Heger mutefiq bin bi wê bi wê nerîna ku em û PYD mutefiq bin li ser bêguman ti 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 acizî ji alî me tune ye. Lê muşkilak di vir de heye Heta niha digotin em çê nakin ji ber mumessilê meb'ûsê Emrîkî ne li vê dikê. Meb'ûsê Emrîkî ê ku li ser îtîfaqê hazir bûn ana ne li vir e. Ê Ferensî jî diyarê xwedayî alî nexwestî li vê konfrasî hazir bibe. Gerek nûnerê Herêma Kurdistanê jî lê hazir be. Bi rastî vana hîn gelekî gerek nûnerê gerek bi îtîbar ji destpêkê di Herêma Kurdistanê serperiştiya vî meşrûî dike gerek nûnerê serok jî Li vê Anha hewe we çi kir? Qirara dawiyê çi ye? Kengî kongreye? Bi rastî heta vê deqê hîn me ti muwafeqe û ti biryar nedayî. Me tevlî me muwafeqe dabû ino konfrasek çê bibe em lê hazir bibin. Lê bêyî me ev mew'id danînin. Îca ev mew'idê dawiyê ye yan mumkîn e bête Wela ê me em agadar nekirinin. Me ji wek xelkê ji înternêta bihîstî û me ji xelkê bihîstî. Tiştekî fermî nîne. Tiştekî fermî tine lê hevalê me ji do di civata de ne wek komîta HRê Asê. Di civîta di civata de nin û wê binerin bi wê çi biryarê bistînin ka wê lê hazir bibin heger ku muttefiq bib van xala re. Esma Han hûn li ser tiştê mezin li hev kirine wê pirsgirêk dernekeve bawerim li ser demê. Mesela ne navendî we li hev kiriye eva tiştekî pêngavekê gelekê giring e di demekî de ku Şam ne navendîbûnê di Sûriya nû de naxwazît. Mumkîn e astengî werin pêş? Bêguman ji xwe lihevhatina kurdî tişkî dirûrî ye. Lê şerê me û qerebalxa me û çîka me hîn nuh dest pê dike. Ev desthilata ku nuh hatiye mixabin heta niha nêzîkî dîmoqratiyê nebûye, nêzîkî wekheviyê nebûye, nêzîkî pêkhatiya nebûye. Yanî pêkhatî ne muşarik in di yek tiştî de, ne di hikûmetê de, ne di destûrê de, ne di di van lîcanê ku çêkirin, ne di komîta de, di tişkî de hazir nebûnin. Bi rastî we ji xwe bes bes ê me divê em hebin. Divê em daxwaza heqê xwe bikin, divê em riş bin lê divê em bi yek deng û yek helwest bin. Çê nabe em bi du proja û bi du denga û bi du helwesta em herin Şamê. Û em dibînin berdewam jî yanî me dî Serokê Herêma Kurdistanê Kak Nêçîr Berzanî, Nêçîrvan Berzanî li Tirkiyê Ehmed Şerî dîtibû her berdewam tekez dike berî demekê Serokwezîr Wezîrê ê Xaricîye Ehmed Es'ed Şêbanî dîtibû li Davosê. Her gogê serokekî menî kurdî ê Herêma Kurdistanê li kwîdekê rayedarên Sûrî, mesûlên Sûrî nû dibîne, qediya kurdî li ser saheyê bi taybet di wextekî di îro em dibînin de'mek mezin ji qediya kurdî re heye, em dinêrîn Ewropî de'ma me dikin, Amerîkî de'ma me dikin. Ev projeya siyasî a ku li Tirkiyê dest pê kiriye piştî van ku ev bedin navê PKK qebûl nedikirin em dibînin Bexçelî daxwaz kir û divê wela çûn cem Abdullah Ocalan û divê bê rûnê û em bi wan rûnin û em bi wan biştexilin û divê derkevin û divê ji hepsê derkevin û divê sîlahê xwe deynin. Ev heme înfîtahê li pêşiya qediya kurdî çêdike û qediya kurdî geşbîn dibe. Em bi çi wê karibin li Şamê cîbicî bikin, cîbicî nekin, dawî ev pirsyar be bi kurtî ji kerema xwe bersiv bide dema me tune. Mesela ku ne navendî be em bêjin hala. Xwedê kir hate qebûlkirin ji aliyê Şamê û civaka navdewletî. Êdî mesela Efrîn, Girêspî û Serêkanî vana jî li xwe digire? Bêguman ji xwe Efrînê beş erda erda Kurdî ye. Beşekî mezin beşekî esasî ye ji ji erda ji Kurdistana Sûrî. Ekîd wextê ku bigê em bigihên wê wî wextî ekîd wê îtîfaqatên çêbibin bê wê bi çi şêweyî bi çi coğrafî bi her cihek li halê xwe bi bêguman wê bigihê Wê em vê bikin helek. Bi wê hêviyê xanima Esmehan Dawid Seroka Nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê gelek spasiya te dikim. Xêr bî ser çav. Ser çav.